Rêxistina qedexekirina çekên kîmawî dibêje raportên wan yên têde behsa bikaranîna çekên kîmawî li Sûriyê rastin. Rêveberê giştî yê rêxistina qedexekirina çekên kîmawî Fernando Arias got ku raportên lîkolînerên rêxistina wî yê ku têde behs kirin ku li Sûriyê çekên kîmawî hatine bikaranîn rastin. Navbûrî tekezî li ser encamên wan lîkolînan yên ku têde hatiye gotin ku gaza klor li bajarê Dûma hatiye bikaranîn di encam de 40 kes jiyana xwe ji dest dabûn kir. Ji alî xwe ve her yek ji welatê Ferensa, Amerîka û Brîtanya baweriya xwe bi wê raportê diyar kirin. Lê Rûsya hevalbendê rejîma Esed got ku ew raport dûr in ji rastiyê. Di heman derbarê de di sala 2017 de piştî ku bajarokê Xanşêxûn rastî gazasarîn hat, Encûmena Ewlehî biryar da ku pasporên çekên kîmawî lêkolînê di wê yekê de bikin. Eger çekên kîmawî hatiye bikaranîn yan ne, lê Rûsya vîto bikaranî. Li gorî alavên ragihandinê ku di sala 2018 de êrişa kîmawî li ser bajarê Dûma hat bikaranîn, ku di encama wê yekê de bêhtir ji 7 kes jiyana xwe ji dest dan.